Ben baştan başlamanın kubuni bername müjarek mevanek bir sambuarının ve cariyen bere kudun Ankara ve Tincan'ın de 21 gulanı de meclisin hedefi konferans çıkışı bu. O diye konferans edildi nezli ses düzün başlar bun. Disa endam buraya der o parlamenterin hedefi başlar bun. Gerek nikaşın berfir hakikaten tabii Zaxı zordariye serjinan tekerin, tekutiye serjinan tekerin. Hem biri de ki jin çoğu haber kısım dikin. Beter çoğu buna ku Tergala hevserokatiye peş ben disa dijitün diğer serjinan meşandan haber kısım dikin. Akademiyen siyasete yönşinan ava bikin, mesajından ava bikin. Bu her kadede hiç bu parasına kedej bana parasına bina insan çoğu haber kısım dikin. Kaşın bekle hatın gittin. Misal goribeki bir hatın gittin. Nal gelme parlamentera HDP ya agri biriz giran diret taşdemir bimerey kıratını. Gelek spas dikim. Seriden bazen tüneki kalan avaroka konferans bortum bir konferansın ne cevap baksın. Çünkü ev konferans çıkar başkere serçi sekinin betir BKT'nin kutlaşlar bun ki bun var ki kala konferans. راستی پیشیا کو مثلا انقره بیستی کو بیستی مهدا کنفرانس ناوندی یا جنان درخص پیشیاوی مهرما کنفرانس هرمی درخستن و ترکیه کردستان همو هرمان ev konferansı heremi peykatın divan konferansı heremi de jrastı ve heremi xabati jinan dikin ve xabati dinan siyaseti de hizin sazî jinên serbixwe hemû wek delege qasî sêsî delegê gê ana gorî mezin bûna heremê jî tevlê bûn divan herema da em rastî gelek nîqaşî pêk hatin hem pêvajû wek em tê danin rewşa wê pêvajûyê hem tekîliya vê pêvajî û êrişên li ser jinan bi rastî ber bi konferansa navendî çûyîn de jî gelek biryar derketin pêş elbette demên 2 sal hatin rixandinê di nava van her sala de wek rêxistina jin hem kêmasiyê me hem serkeftinê me hem ji rojên borîda planê ku werin plansazî ku werin kirinê serkêja xetê serkêjan hişmendiyê serkêjan polîtîkayê xemeriyetê de gelek hatin axaftinin vir de ji bi rastî jinek siyaseta heremî jî derkete pêş vê siyaseta heremî de jinê çi rola xwe bileyzin di heremê de hetanî navendî roleke çi siyaseteke çi ku jin tê de misyona xwe bileyzin derkete nîqaş ser vî jî giran bûn lêbelê elbette di nema ku em hem pêvajoya ku em tê dan pêvajoyeke girîng e lawra ku em jî dibînin hem operasyon hem êrişî dagirkeriyê li Kurdistanê her diçîn ku pêş dikevin elbette ev jî êrişê ser jina tundiya ser jina zimanê em bêjin bavek salarî jî pêk dixe ku ev hemû xwe ser siyaseteke şir jî tê afirandinê bandora vî hemû devera dike li her cihê dike mixabin li ser tekoşîna jinan jî dike yên herema da herê em pêş ev diketin pêş lêbelê çûyîna navendê jî bi rastî hinekî asteke jûr de jî ev pirsgirêk ev tespît hatin nirxandinê yan ev tespîtê ku herema da derkete pêş êrişî ser hedefê êrişê ser jina polîtîkayê şeriyê dagirkeriyê xizaniya îro Tirkiye nava aboreke qrîzeke mezin dane ev hemû em bêjin xal bi xal hatin nirxandinê û kongre konferansa me ya 21 û 22 hêkol me Enqere pêk anî jî ev herî asteke jûr de jî hatin nirxandinê dîsa qasî delegasyona Türkiye Kurdistanê bêjin kes şexsiyet û sazî dezgehê jinan hêzên jinê ku alî demokrasî de tev digerin hemû em bêjin wek delegasyonek tevlê bûn dîsa bileşenê partiya me temsîliyetê wan û temsîliyetê jinan jî cihgirtin ev xalê ku min anîn ziman servana da jî di konferansê de elbette nirxandinê gelekî kûr derketin pêş dîsa li vir de em bêjin hember van êrişa hember êrişî ku li Kurdistanê îro wek dagirkeriyek her alî bi xwedixwaze mezin bike vê alî de sekina jinan rêxistina siyasetê wek em bêjin rêya sêyemîn
یه چاوجن خطه ده به پارێزن یه مezin bikin ji ber ku wisa dixuyê ki wek tespîteke konferansî ji derkete pêşte li hem dünyayê hem di rojhilata navîn hem Tirkiye û Kurdistanê de hêzên kapîtalîst em bêjin rengê wan cuda bin navê wan cuda bin jî hişmendiya wan sekna wan armanca wan yekel hem ber gelan rastî jî hem ber gelên bin dest û hem ber jinan jî dixwazin zin em bêjin serkeftinekî pêk bînin hem ber destkeftنê jina û yê gelên demokratîk bin pê bikin lawra hewcetî heye ki gel xwe biparêzin jin xwe biparêzin ketkar xwe biparêzin yê ku hem ber ekolojîst vê xwezayê biparêzin paradigmayek hêderketiya holê paradigma jî bi rastî bandora xwe li hemû dunyayê dike û rojhilata navîn dike siyaseta Tirkiye û Kurdistanê dike ser vê paradigmaya rêya sêyemîn em dikarin çawa bigêjin xwe mezin bikin hem ber vê êrişên kapîtalîst û bi rastî jî zihniyeta mêr xwe de diparêze ev wek xeleke girîng derkete pêş gelek nirxandin ser vî pêk hatin elbette alî dijî tundiyeke mezin li ser jina pêk te qetiyama qirkirina jina me em dikir binav ku îdî wek tundî jî tiştekî peyveke mixabin îdî bersiv jî nade tundî ji ber ku îdî hatiye asteke wisa qirkirina jina pêk te jenosîdek li ser jina pêk tê û cûr be cûr jin tê qetilkirin malê de tê qetilkirin qada da tê qetilkirinê di fabrîka da tê qetilkirinê meclîsê rastî êrişa tê di nava siyasetê de rastî êrişan tê hinek cim cûr be cûr şekle hovane têne qetilkirin ev jî rengê tiştekî me dide nîşandanê li ser nasname jina û qasa qatiyan pêk têne ev jî elbette ki bi gerîdayê iktidara AKP MHP'ye ji ber ku 20 sale zêdetir e iktidarê ne û rengê siyaseta xwe bi dijî jina bi dijî siyaseta jina dixwazin biafirînin hebûna jina tekoşîna jinên azad wek ji bo xwe wek pirsgirêk dibîne û dixwaze wî tasfiye bike dest di jina ku bi salan e hezar salan e berxwedane em bêjin dawiyê jî nagava 5-6 salî de ji hinek tişt destxistine dixwazim min hemiya bin pê bikir feymana Stenbolê bigire hetanî hevserokatiyê û temsîliyeta wek hev û bi rastî di nav siyasetê de em bêjin dengê jinan di nav jiyanê de jin wek anegor fikra xwe ramanê xwe bijiyandin li her derê dibînin ki êriş pêk tê û dixwazin jinan ji nav jiyanê hilweşînin ne tenê nav siyasetê bi rastî di nav jiyanê de jî baş ve bikişînin û destkeftînê wan hemû bin pê bikin û rejîmeke nû bi rastî biafirînin û kê di navê civakê de wek hêz jî bibînin êriş dikin ev tespîta kongre yani ya diyemîn bû elbette ya siyemî ji rêxistinekirina xwe bû rêxistinkirin de em kêjan pirsgirêka dijînê kêjan alîva em kêmasin lawazin em kêjan aliyê xwe xurt bikin û endamê de jî derket ku heya em xwe bi rêxistin nekin hemû jin bi rêxistinekirî nebin her xetereke mezin li ser jina ye هذا ماكو ام يعني هم نقاشين كو كونفرنسية خاطر الكرن وهم جي بيكاتين كو بشتر كونفرنسية دينارن ام دينو كو براسي على قايك مازن هي نقاشين بالفرات الكرن وبريارين جرين كارت سندن دفن برياران دجي جي اكاديميا سياسية جنان بأواكرن ديسا مجلس جنان يا مجلس جنان جوان بين أواكرن ديسا مجلس اکولوژی به آوا کردم تایبەتی اکولوژی و تعالی رخنه جنین ده بریاری گرین هاتن سندن بریار هونه چه تخم مریته یعنی بنا وکی آماده کارین چه تکرن و پیش روزی ده هونه دیسا چه پر خطر انجام بده یک و پیش یا فن ثبات هم که جنین دیسا نوا سیاست را تفید میشه فرانسه پیش روزی نو جوار مکرم به پار ببکن hem bir hatın gırtı hem sansazi. Elbet hinek biryar hinek ser tespit ihtiyaca derketin peş ber ku em dibînin ki li ser jinan wek em bêjin şerê taybet jî bi wek amûrek tê xebitandinê li ser beden ciwanan jinên ciwan bi rastî wek hişmendî dixwaze were afirandinê hem bir vê hişmendî jî hewcetî heye ki xwe birdozî xwe parastine fehmkirine û van têkiliyê qirêj analîzkirine û hem ber vî bertekdarîne lawra hewcetî heye ku bi rêya akademiyan jinan
هم دیروکا جنان هم دیروکا شارستانی هم افشاری که داوید ابو ام بیشن وک روج گنجاف که پیرد که و سر بدن جنان سر که بقاضی جنان و دوان داگرنی البته که دیگه پرورده هی حوجته هی که ام خب زانبن پرورده بکن لورا دم که دیشت نوام خبات مد البته پرورده کردن تیکرنی لیبلی او ایدی ام بیشن هاتی است که است ایدی پرورده کردن خویی تنگ نابه حوجه هی که ده شکل کی ام بیشن گلن پری و همو جنان بن سویان خدا به پاریزه فلسفه و روازه که صلاح حوجتی که لورا بریاری که هات هلدان و پیش روش دست بوانم کی شرط مرجی بیش یه پیک بینی یادنشی البته کی یعنی مجلس جنان جوان براستی حوجتی که مزینه جبر کنم دبینن نو جوا کده ام بیشن هجمارا جوانه هر چک زیده دبه اف راستیه که اما آلی برسوز دردوزی دا آلی سیاستی دا آلی پرسکری که جیانی دا جی سر براستی جوانا و جنین جوان صح پولیتیکای قریش دینا مشاندنی حوجتی هی که نو هده بیده قوت پولیتیکای که جناج جن جوان جی بیک بکبه دوستان هر داوی yani jbona ku kirom binin jine kurt belki ejber ku nova siyaset de aktif jî dikirin zaxtên serwan zêden dîsa li hemû Tirkiyeyê keda jinê tê xwarin û bi taybetî politikan hikûmeta AKP MHP dixwazin ku jinan di malê de hepis bikin û dîsa wan bêvîn û bê îrade bêlin bangê we ji bo jinên din çînin ku dibin vê banga û sîwana dibin vê sîwana HDP de cî bigirin û xwe birêxistin bikin di encamê de ez tecrîd ser hemû jinan tê meşandin zext û tundî ser hemû jinan tê meşandin û pê ku nasama binere jin tê qetil kirin bangê we ji bona saziyên jinan rexnên jinan ên din çi yani براستی داوی اول 6 ساله yani taybeti 20 ساله ama براستی داوی ya سالا من 5 ساله da taybeti şi hem de ki perspektife ke iktidarı hem ser jina heye ne tane jina kurt ne tane jina feminist ne tane jina şoreşker براستی جی کد بنگهین هم بر سیستم ظلم و اقتدار AKP تید کوشه دخوازه تصفیه بکه هنه که سیاست تکیم بیشن ترکی دبین بöl parçalar yönet hene ki nav kadar dخوازه دو بندیه چه بکه اوسا ایریش بکه و خواسته ورده خورد بکه لورا ام دبینن 5 سال اجل سر جن اف سیاست دیمشان بن سری ده سر جن کرد ام بیشن زحمتی خسته ملیت ده هر سروکاتی و سوشتا نشاندن پشترا مدید کو یاسا تجاوز خاص مجلسی در خب پشترا من هر زوجاندن از زارق و خسته روجه پشترا من هر پیمان استانبول ارتراکت پی در پی ام دبینی کو ایدی جن چوا بجینی چند زارق بینین کیجا کنجا خو کن چیزان ساعتی در کevin دبر وقت پرسکریک دبینی و خوازه ویج یعنی جواکی جی آنه گوری پیش هشمندیا خو نووا با آفرینه ki deri bir sekne çıkas bir sekne temsiliyet o içi bet fazla bike Laura idi em bangul hamu jinan dikin tani idi em vision sekne ke kelaka have the ten terina ke sekne ke em vision platform idin em de bir terina ke sekne ke em vision tani به سر gündemi rojane hem cem hevdi idi terina ke jiber ku idi van erişa na de seknand eri وقت ام بیشن من دوکاره بیشه بنده که مزن بیشوان ایریشا جنا آفرانده برخوددن لیبلی تنی ام خود پاریزن اما ام دخوازن نه تنی خود پاریزن ام دخوازن وی هشمندی تک ببن دوری خو ببن دوری جواکی بن لاورشی حوجته هي جن سازگی جنا رخصتن جنا خطه که پولیتیک خطه که بردوزی با آفرینن هم بروان ایریشان اوش همان مرد کرده بجا وقت خطه که هیزین دموکراتیک مبناو بکه ریاسی امین دان که جان گنجاوا چه گنجاوا ام چه کارم پیش بخن براستی او حاجتی های ایدی دیروک شی دم جی سیاست روزانه جی اوی وقت پیوره که ده پیشی همو جنا ام gelek spas تماشاوان خودنی به هودا کو انجام کنفرانس جنان یا کو انقره پیکات و انجام کو هات درخستین هاتن دیار کرن و دیسا بیارین هات سندن
parlamenter HDP ya Agri Bres Dilan Diret Tajdimir Bakın. Kebeti bir yerin girin gerek kartısının o bu hata semin tekhin peşi reya semin tekhin mereti bir yerin gerek girin kartısının em gerek sparsken ecbir nekin bugün abone rojanaya khubune ve khubune jib şopinin ve em gerek sparsken demo hoş.